Ji we re niha behsa binpêkirinên ku li Sûriyê çêbûne dikim. Binpêkirinên ku di meha derbasbûyî di meha Êlûnê de çêbûbûn. Qurbaniyên Êlûnê yanî çend kes hatine kuştin, çend kes birîndar bûne, li ku derê ew binpêkirin çêbûne. Rêjeya binpêkirinan li Sûriyê di meha Êlûnê, di meha derbasbûyî, di meha nehan de li gorî meha heştan, meha tebaxê 44% zêde bûye. Binpêkirinên li dijî welatiyên sivîl jî 6% kêm bûye û amarên qurbaniyên serbazî jî di mehên derbasbûyî de, ji meha derbasbûyî de ji destpêka vê salê ve zêde bû yanî gelekî zêde bû. Çalakiyên DAIŞ'ê jî çawa bûne ez vê ji we re bêjim 62% kêm bûne. Çalakiyên DAIŞ'ê li Sûriyê 62% kêm bûne. Ev jî tiştekî gelekî Girîng e. Qurbaniyên Êlûnê yanî bi tevahî di meha nehan de çawa bûne? 582 kes hatine kuştin, 575 kes birîndar bûne li seranserê Sûrî. Di nava wan kuştî û birîndaran de 120 kes sivîl bûne, kuştî yanî sivîl in. 259 birîndar jî di nava sivîlan de bûne. Yanî di nava birîndaran de ewqas sivîl bûne. Li herêmên opozisyonê niha ji we re ez ê beş beş bikim. Li herêma opozisyonê 166 kes di meha nehan de hatine kuştin. Li herêmên Hêzên Sûriya Demokratîk 156 hatine kuştin û li herêma hikûmeta Sûriyê jî yani li deverên navçeyên bin kontrola hikûmeta Sûriyê de jî 73 kes hatine kuştin. Li cem hikûmetê kêm kuştî hene. Qurbaniyên bermayên şer çawa bûye? Ew jî kêm bûye. Vê ji we re bêjim. Yanî 20% bermayên şer Yani qurbaniyên û bermayên şer kêm bûye. Lê dîsa jî kuştî û birîndar hene. Çend kes hatine kuştin? 18 kes hatine kuştin. 22 kes jî di meha nehan de birîndar bûne. Tirkiye 84 bargehên hêzên Sûriya Demokratîk topbaran kirine, bombebaran kirine. Ji wan 8 Êrişên bi dronan bûne, berê heft bûn, îro jî yek çî bû, li Minbicê çî bû, yanî deverên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de rastî êrişên dronên Tirkiyê hatiye, heşt caran Tirkiyê bi dronan êrişî Hesedê û navçeyên Hesedê kiriye û kuştî û birîndar jî hejmara wan neh kes bûn. DAIŞ, vê ji we re bêjim. Çalakiyên DAIŞ'ê min di destpêkê de got 862 kêm bûye, daketiye lê dîsa jî ranewestiyaye, heşt êriş pêk anîne, sê êriş xistine stûyê xwe, yanî eşkere gotî min êriş kirine lê bi tevahî DAIŞ'ê heşt êriş pêk anîne, çar êrişên DAIŞ'ê li dijî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD bûye, du êrişên DAIŞ'ê li dijî hikûmeta Sûriyê bûye, di wan êrişên DAIŞ'ê de jî kuştî û birîndar hene, 22 kes Di encama êrişên DAIŞ'ê de hatine kuştin, 17 kes jî birîndar bûne. Çalakiyên li dijî DAIŞ'ê çawa bûne? Ji ber ku êriş çûne ser DAIŞ'ê jî HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk heft êriş birine ser DAIŞ'ê, di wan êrişan de jî 10 kes hatine girtin. Ev tabloya meha nehan a binpêkirin yan jî êriş, şer, kuştin û birîndarbûna li Sûriyê bû, çi li deverên opozisyonê çi jî li navçeyên Rêveberiya Xweser.